Siyamend Haco Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanî û endamê Rêveberiya Navenda Ewropî ji bo Lêkolînên Kurdî ji bajarê Bolzano ya Îtalya li gel min e. Kek Siyamend bi xêr hatî dem baş. Hûn her demê workshopên bi vî awayî girîng ji bo Sûriyê û ji bo Rojavayê Kurdistanê çêdikin we bêhtir çi çi yê otonomî we gotûbêj kir? We çima ev mijar girîng dît ku hûn behs bikin? Zanêgekê li Bulxîn ji wexta şoreş çêbûye rêkberiya Sûrî û civaka sivîl difikirin çi rengî Sûrî Sûriya pêşeroj bê. Zanî gelek guftûgo ser rengê navendiyê nenavendî ev mijarê gelekî giring in û me dixwest va gerê xwe yê em dikin Em em li meyzênin gelek tecrîbe hene li Ewropa û ji derveyî Ewropa. Ezmûna em tê re derbas bûne, Sûrî tê de derbas bûne, Kurdê Sûrî tê de derbas bûne, ezmûneke nîzîk ya me tê re derbas bûne û em dixwazin Meyzên va welata çawa rê dîtine ku ev pir welatê pir netewin pevre bijîn û Başûrê Tîrol gelekî balkêş e ji ber Başûrê Tîrol beşek ji Îtalya ye em zanîn Îtalya welatekî navendî ye. Bes ji bo Başûrê Tîrol û çar herêmê dî biryar hate standin awtonomî bidine û ew awtonomî weke welatê federal ew mafê di herêma Başûrê Tîrol weke herêmeke federal e mafê wê heye ew xwe bi rê ve bibin, awtonomiya îdarî ware heye weke mînak 90% hatine Başûrê Tîrol li Başûrê Tîrol dimênin naşiyêne Rom. 10% ji hatinê xwe tenê dişiyêne Rom wekê dî ew 90% ew biryarê distênin Çi ji wan xerab bikin, ji bo çi serf bikin wan xerab. Ev gelekî giring e, ji ber em dizanin gelek guftûgo tê kirin Sûriya pêşeroj federal bê. Û em dizanin Ereb giştî dijî federaliyê ne, bas dikarê bêjê baş e Sûrî ne mecbûr e federal bê, bas em dixwazin ji herêmne xisûsiyeteke wa heye weke herêmeke yekgirtî Kurdî ew Wê awtonom bê û hemû mafê weke li vê derê li Başûrê Tîrol hemû mafê herêmeke federal heye, mafê vê herêmê jî heye. Weke çi kek kek Siyamend baş e. Meselen mafên otonom li gor li gora ez zanim li gora sîstema siyasî ya rêvebirina dewletan ji gelek mafan mehrûm e, gelek aliyên wê girêdayî navendê ne meselen. Ji bo me wê çawa be? Mesela em bibêjin otonom ji bo Rojavayê Kurdistanê weke nimûne. Rêveberiya xweser niha, rêveberiya xweser niha ku li Rojavayê Kurdistanê heye li gor te dît sîstemeke otonom e? Çawa îro bi rêve diçê autonom e, hatina wê biryarê wê Ne bi Şamê re guftûgo jî dike. Yanî ev ev rewşeke cuda ye bi rastî. Bas tiştê ez dixwazim bêjim li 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 Başûrê Tîrol bi rastî weke herêmeke federal bi rê ve diçe kekê Dilbixwîn. Gelkî balkêş e. Mînaka yanî em ê parlamentekî wa heye ew ser perwerdeyê biryarê distênin ew biryarê distênin ser mesela malî wek em got hemû hatinê perê têne vê herêmê herêm dist deynê ser û sedî notî li cem xwe dihêlê û 10% Dişiyênê Rom. Ev prosesek berê ne wisa bû. Berî berî zanî di peymanê autonom hatine nîvsandin ya pêşî sala 47 bû mafê vê herêmê gelekî kêm bû. Bas sala şêstî hefteyê de Elman em vê em bêjin Grûpa herî mezin li vê herêmê Elman. Sedî zêde 69 Elman in, yê dî Îtalî ne grûpeke dî 4% Ladînî dibêjin. Di wextê xwe de peymana yekê çêbûy. Mafê we gelekî kêm bû. Bes şêstî heftê de Elmana ev qebûl nekir, teqandin çêbû, grûpê çekdar çêbûn, di Nemsa tedexul kir ji ber hûn zanin sînorê Başûrê Tîrol û Nemsayê ke berî Herba Elimî ya yekê beşek ji Nemsa bû, piştî Herba Elimî ya ya yekê bû beşek ji Îtalya. Nemsa daxwaz kir ji neteweyekbûyî ku vê ezmûnê rakin û helekê bibînin ji ber gelek tehde li Almanya dibû. Weke mînak dîroka we ne dûrî ya Kurdê Sûriye. Di 1920 de zimanê Almanî memnû bû li vê herêmê. Navê Almana kirine Îtalî mecbûr bûn Alman navê Îtalî bigirine xwe. Gundê gundê Almanî navê Almanî ser rakirin navê Îtalî lê kirin. Tiştê herî xirab bû di di sihî de gotina Almanya yanî û nê ji vê herêmê derkevin yanî û nê bêjin û Îtalî de guhertineke demografî çêbû. Karmendê Hikûmetê yê di postê de kar dikirin, şirketê hikûmî de Elman yek nedigirtin hemû Îtalî bû. Dixwestin guhertineke demografî çêbikin. Ev sala bîsta û sihî û çilî de bû. Piştî Herba Elemiye ya dua weke min got, Nemsa çû neteweyekbûyî û ev xiste mijarek neteweyekbûyî de. Neteweyekbûyî gotin divê Nemsa û Îtala lev werin û bi rastî lev hatinek çêbû ev awtonomî dane û bi sala 62 awtonomî reh kirin û bû herêmeke federal hemû mafê herêmê federal li cem başûrê Tirol heye ji ber lo jî gelkî balkêş e weke mînak heke Sûrî Ereb bêjin em naxwazin federaliyê li karê bê baş e Herêmê Erebî karê merkezî bin, bes herêmeke Kurdî heye, herêmeke Durzî heye, herêmeke Elewî heye, ew dixwazin. Baş e kak Siyamend, mesela bimorîne, mesela wezaretan, mesela malî, mesela hêza eskerî, pêwendiyên dîplomasî yên derve yên wê Tîrola hene yanî meselen çi zanim yanî yan jî hemû rê hemû tişt mecbûr e bi rêya Roma çêbibe? Ev tiştên ku min behs kirin. Ew mafê we heye qanûna derbixin, tiştê tiştê dî belkê ji destûrê mafê we hatiye parastin ku ev herêmeke awtonom e. Ew yek. Ya di dûa peymaneke navdewletî heye ew ser destûra Îtalî ye ku ev herêm awtonom e. Ê biryar ne destê we de ye. Mesela eskerî, parastina sînor ev û siyaseta derve. Bes. Wekî dî mektebê we li li Brusel hene, karin têkiliya bi bi Yekîtiya Ewropa re bikin. Bi Nemsa mektebê we hene û li gelek welatê dî jî mektebê yê yê têkiliya dikin li va welatê hene mektebê we yê aborî hene. Weke min got, di gelek welatê federal de jî kekê Dilbixwîn ev ev desthilatê wa nîn, siyaseta derve wek weke mînak Elman desthilatê herêmê Elmanî nîne siyaseta ji derve bike, desthilatê ne ya leşkerî ne ne merkezî ye. Weke min got, ev herêma Başûrê Tîrol herêmeke otonom ew xwe bi rê ve dibin, wezîrê wa hene, parlamentekî wa heye her pênc sal. bijartin û û sistêmeke gelekî balkêş e bi rastî. Loma jî me girîng dît hejmarek çalakvan, siyasetvan, rojnamevan em werine vê dê ji bo em bibînin vê nimûna gelekî balkêş û weke min got ji aliyê dî ve tu bi kî re taxivê, tu bi Îtalya re, Ladîniya re, Elmana taxivê hemû ji vê rewşê gelekî razî ne û tiştê Pêş dibêjin, dibêj wexte ev zistêma ava kiriye, zistêma awtonomiya malî bûye herêmekî herî zengîl di Îtalya de û ew dibêjin ev sebebekî esasî ye ku em biryarê distên hatina me em çi jê em çi xerc bikin dibêj ber em baştir zanin ji Rûm çi pêwistî li vê heye û motivasyon ya xelkê jî bêhtir heye deraibe bidin û weke min got hemû miletê vê dê azîne û ez bawer dikim ev karê tesîrekê li hevalê me ereb bike kêm. Mala te ava. Gelek spas Siyamend Haco Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanî û endamê Rêveberiya Navenda Ewropî ya Lêkolînên Kurdî ji Îtalya ji bajarê Bolzano.